Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selavu rahmetu bereketa Xwedê Teala li ser we be. Gelê kesê ku min guhdarî dikin. Eger bi rastî jî em Müslümanin, divê pêşî em dînê xwe baş hîn bibin. Her kesekî, mêr, jin, keç, xort. Kesê ku divê ez Müslümanim divê ne tenê bi nav Müslüman be. Divê pêşî meriv dînê xwe hîn bibe, ev İslam tê çi manayê? Ez çima Müslümanim? Ez Müslümanim belê. Çima Müslümanim? Li wê pirsê bigere. Tiştê ku İslama min çarçova wê kevj dike çi ye? Divê em li wê vegerin. Ew jî çi ye? Qur'ana pîroz e û sünneta pêxember. Divê Müslüman zana be. Müslümanê nezan, Müslümanê bêhavel, Müslümanê bêaga, Müslümanê bê ilm û bê hikmet ne fayda wî ji wê re heye û ne ji tu kesî re heye. Pêşî divê tu xwe zana bike. Dînê xwe baş hîn bibe. Li heyata xwe tetbîq bike, paşê ji xelkê İslamê bibêje. Ji ber wê Müslümanê me bi vê fikr û ramanê hanê, bi van hezrê hanîne, bi van pejnê hanîne, bi van duygu û düşünceyê ku anana Müslüman da heye. Eğer bi vî awayî devam bike, ne 100 salê de ne 1000 salê de jî wiha da devam bikin, dê tu fayda wan ji kesekê re tune be, ji ber ku fayda wan ji wan re tune. Çima? Lewra zanîna wan, ilmê wan, bilgiya wan, em bê fikrê wan, hezrê wan ne ê saxlem in, ne ê rast e û ne İslamî ne, ne ê rehmanî ne, ne girêdayê wehyê, ne girêdayê Qur'anê. Ji ber wê em Müslüman divê pêşî em xwe biguherînin. Mesela Xwedê Teala di Sûreyê Ra'd di ayeta 11 da dibêje İnna Allâhe la yugayyiru ma bi qawmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Divê Rebbi alemê heta milletekî, heta qewmekî, milletekî, şabekî tiştê di nefsa xwe da neguherîne, Xwedê Teala wan naguherîne. Em çavê manê ayetê fehm bikin? Em cê xwe biguherînin, em mala xwe biguherînin, em cê xwe em bar bikin, em cil û bergê xwe biguherînin, em sir û çavê xwe biguherînin, em tiraşa em çav xwe biguherînin. Xwedê Teala dibêje gelî mümina, gelî insana. Eğer hûn mejûyê xwe, fikrê xwe, ramanê xwe, hezrê xwe, bîra xwe, bawriya xwe, gava hûn neguherînin, ez guherînê nakim para we. Ez we neguherînim. Mesela Peygamber aleyhissalatu vesselam li Mekkê gava xwetaja dedi qum fe enzir divê rave hişyar bike. Peki Peygamber çawa rav hişyar kir? Peygamber bi fikr û hezrê xwe berê ra nebû. Bi İslamê rabû, bi Qur'anê rabû, bi zanîna wehyê rabû û qewmê xwe hişyar kir. Peygamber aleyhissalatu vesselam. Peygamber carekî ewil mejûyê xwe guhert. اول فکر خواه گرد، اول هزر خواه گرد، اول بیرو باوری خواه گرد، اول تمام اخلاق خواه پیش دعوت اخلاق رحمانی گرد و جور دست بکر جخد که را گو. اگر پیغمبر ور نکرا خواه نگوهرتا خود تعالی دی گوهری نکرا پاروی ویل مکی به ماتش دیکی نکرا وی خود تعالی گوهری نکرا پاروی خود پیغمبر خواه گوهرد لمکی دست بکر ام بی جخد که را اسلامیت گو فکری خواه گوهرد انسان کم کر اجزیت دی زحمت دی ام بی امبارگو لسردانی برچی ما فقیر ما ام بی بیرا خواه جی باوریا خواه جی دین خواه جی عقیده خواه تعویز ندا گاوک پارا ناوید گاو بگاو روب دیگل زحمتیا دیگل ام بی پریشانی و دیگل برچیبونی گاو بگاو پیش داشون جبروی جی خواه گوهرد جا اول خواه گوهرد اول مجی خواه گوهرد پاشی جی خواه گوهرد جی مکه هجرت کر حال مدینه اگر پیغمبر علیه السلام جی مکه نهاتا مدینه دی مدینه آوا بوا دی فتح بوا دی ملت مدینه باتا ایمان دی دولت اسلامی بخواه چه بوا دوی ام وانتشتانا مسلمان وانا بزانه بکو تشتی که بروشکاندنه ساده حدا نواری بقصدان تش پیجا نار بگالگال و بگوتون و گالگالا تشتی که پیجا ناشن جبروی دوی ام مسلمان خواه بگوهرینه موسی علیه السلام ده کوشک و سرای فرعون دابو دسته که رون دابو دسته که دفنگن دابو جیوی خوش بو
دقمنا قرارة دجيا چما موسى عليه السلام خوا گوهر لدجي ظلما خودیه خوا او کسی کو او خدان کرو فرعونی کو او بچوتیم خدان کرو مزن کرو چمال دجی ظلم وی درکت هر وسا ام حمی مسلمان مثلا eğer Salahaddin Eyyubi askeri ki ordudaki asker şey ne kıra ra neba em bir dejê xaşperesta em bir xaşperesta Libya Mısır em bir hatanı Filistin û Lübnan hat giş işgal kir Salahaddin Eyyubi tevê şirku apê xwe tevê mala zengîna askerekî İslamê perwerde nekirina em bê dan nemezirandina ordukî İslamê çê nekirina tev nexistana û xwe nedana hevdûr gora û çek û silah çê nekirina hazir nekirina neçûna şerê xaşperesta nekira maddê xaşperest welatê me derketa ji ber vîya gelê Müslümana divê em nefsa xwe biguherînin nefsa xwe li gora Qur'anê biguherînin ji vîya ji bedel lazim e mesela hinek alimê me salê heştê salê nodî salê em bi heftê şêstî delwan salê berê hinek alimê me seydayê me em bi melayê me li gora wan şert û mercana em bi dîsa baş bûne wezîfa xwe kirine feqî xwedî kirine bala wan avan ked emek dane emma li gora roja îro divê Müslüman nûjen bin xwe û datêra bikin güncelleme nebe eğer îro melekî Kurd eğer alemeki Kurd li qasê mendizekî bi qasê avukatekî bi qasê em bivê kesekî siyasetmedar em bê siyaseta dünyayê nexwîne aboriyê nizanibe em bê felsefê nizanibe bi ilm û bi hikmet û bi zanebûn İslamî pêşkêşê xelkê neke bira neve ez melleme berê derbas bûn em behsa wan nakin mala wan ava wan xizmeta xwe kir divê Müslüman zana be li gora roja îro xwe perwerde kiribe divê Müslüman zalimê dema xwe laz bike o bi zalimê dema xwe re mücadele bike helbet ev mücadele hanîna iştera tengasê tîne hefsê tîne zindanê tîne eştera bivêjim tu ji malê te divê ji milkê te divê İslamiyet ve natê ma kîjan pêxemberê malê xwe eraziyê xwe milkê xwe ter nekirî em bê di dawa İslamê de di dawa dîn da em bê temamê hebûna xwe wenda nekirî feqîr belengaz birçî neçûne ben em wer navêjin em divê bira qaraweta me Sûyê me da be em li koşê televizyona da be em cigî devekî dairê hikûmetê em wezîfedar bin em profesor bin rektor bin nizanim em belê camîkî bin em viya jî divê em İslamê dibêjin di bir şemsiya taxûta İslamiyet nayê gotin nayê iqtidarê Musa aleyhisselam di koşk û serê taxûta bû ê Fir'awn da bû di wir da İslamiyet nedat ji wir derket ji koşk û serê Fir'awn derket İsa aleyhisselam Roma kuştina wî derxist ji wir derket Pêxember aleyhisselatu vesselam müşrika ew kuştina wî da bû fermana kuştina pêxember da bû pêxember ji Mekkê derket di bin şemsiya müşrikan da di bin şemsiya taxûta da İslamiyet nayê meydanê tu divê jî tu xwe dixapînin tu insana Müslümana kanalîzê em bi sistema taxût dike sistema küfrê dike sistema şirkê dike ji ber wî gelê Müslümana divê em hişar bin divê em zana bin divê em dînê xwe ji Qur'anê hîn bibin alim û ulemayê me zana û pispor û em bi uzman derbikevin akademisyen û kesî îsanê me hebin eva jî Müslüman bi şi tê gotinê bi grup tê gotinê bi grûpê bi cemaetê insanê zana bi hev re kar bikin em deb ji van tiştê xwe piçûk berdin hinek nakoykê piçûk nabera me de heye biran nakoykê piçûk hebe normal jî hebe lê gava xwedayê me yeke pêxemberê me Muhammed e û kitêba me Qur'an e em çê tiştê dû em li hev nakin ji ber wê gelê Müslüman em xwe biguherînin pêşî nefsa xwe pêşî mejûyê xwe û divê em dibin ronaya Qur'anê da dibin ronaya Qur'anê da em mejûyê xwe bixebitînin lewra Xwedê Teala divê Xwedê Teala nûra semawatû wel erd e Xwedê Teala nûra erd û asîman e Xwedê Teala kitêv şandî ji pêxembera Sûrî İbrahîm de divê digot tu însana ji tarîtî dexe nûraniyê dexe ronayê bêja tişta ku hayata me ronî dike tişta ku pêşa me ronî dike tişta ku fikra me ronî dike tişta ku em bi şexsiyeta me ava dike tenê wehya Xwedê Teala'yê Qur'ana pîroz. Selav û rêz û hurmet ji we re.